Me bi xwe re dibe nav xweştirîn kêlîkê jiyana xwe. Dem pazdehê meha nihan e, sala 2012 e. Peykersaz Mihemed Xêr Cafer ango Mîrxan Şikakî diyariyekê pêşkêşî Efrînê dike. Diyarî jî peykerê Kawayê Hesinkar e. Hêma û simbula Kurdan a dîrokî û nîşana sersala wa ya nû e. Bêhtirî pênc mehan Mihemed Xêr Cafer, Mîrxan Şikakî mijûlî çêkirina peykerê Kawa bû. Kawayê ku bi cilûbergên Kurdî û roj li ser sînga wî bi hesin û çîmento hatibû qayîmkirin. Lê piştî du sal û heft mehan ji danîna peykerê Kawayê Hesinkar di nava Efrînê de peyker ji aliyê Rêveberiya Çand û Honerê ya Herêma Efrînê ve bi mehaneya nûjenkirinê hate rakirin. Vê yekê Şikakî dilgiran û xemgîn kir. Çand û huner çêbû, min ji wan re got timsalê Kawa ez çêbikim. Û rehebandin û çûm ew hazir kir, mixetata wê min hazir kir. Hesin bû, çimînto bû, çî bû, hebû min anî min danî. Hesinê ku min danî 350 kîlo hesin min xistiye laşê Kawa. 22 mîlî bû şîşê wê. Mistehîl e seqet bibe. Qaîda wê min çêkir. Teqrîben sê menî ta çar meh hev dirêj da. Min ro xor li vir dibên ew şiara Kurd e. Ew roj min danîbû ser sîngê wî. Ewil min danî ser pişta wî. Min arade kirin. Got ser pişta wî rake. Ser pişta wî rake min danî ser sîngê wî. Min hesin hemû milhêm kir bi kehrebê û şebeke min danî ser wê hesinî û tebeqe tebeqe çimênto min danî ser. Nisbeta çimênto wexta ku ji min re dibêjin seqet û mera kir sê rib çimênto min dîdina yek rib hat bû. Tu tişt min ji kesî nebiriye. Û ez ev diyarî ez dim Efrînê. Hemû alem ehlê Efrînê hemû dizanin. Yani min Frank min ji kesî wernegirt, min nebir. Ew timsal Wexta ku min rakir heflê bi heflê çêbû. Beriya Newroza 2016 peykerekî din yê Kawayê Hesinkar li şûna peykerê peykersaz Mihemed Xêr Cafer hate danîn li ser daxwaza Rêveberiya Çand û Honerê li Efrînê. Ew peyker ji aliyê sê peykersazên Efrînê ve hatibû çêkirin. Beriya ku peykerê Mihemed Xêr bê rakirin ew ji Efrînê derket. Ew niha li bajarê Silêmaniyê yê Başûrê Kurdistanê dijî û heta niha behsa cudahiyên peykerê xwe ji peykerê nû dike. Ne kawayê ku roj li ser sînga wî bû ma, ne jî yê nû ma. Di destpêka derbasbûna çekdarên dijberiya Sûrî yên ser bi Tirkiyê ve ji bo nava Efrînê, peykerê Kawayê Hesinkar ji nav birin û vê carê Mihemed Xêr Cafer ango Mîrxan Şikakî bêhtir êşandin. Û timsalê min rakirin û evê dî jî dayîn wexta ku ew jî xera kirin dan erdê min sûnd xwar çi roj be emro ku mecal çê bibe Efrîn weke berê vegere ez ê dîsa timsalekî ji wê çêtir im ehd min daye ez ê yekî ji wî çêtir ez ê dênme şûna wî. Yanî kur erdiyê min danî va timsalê kawa jî min danî li va timsalê exîrê ew keça ku di eva filklorikî kurdî ye di nav hemû kurda de ne her çar parçeyê Kurdistanê destarê kevirî keçik bilxir wir dike. Peykerê me gelek in. Libnanê hene, li Qibris hene, mişandi Qibris, li Efrînê hene û ê xêrî wan jî min çêkirine min dane dost û hevalê xwe. Çima peykerê Kawa li ber dilê min çê li ber ku zilmin xera bû. Mihemed Xêr bi dehan peyker çêkirine û gelek ji wan di nava Efrînê de mane. Wekû peykerê goka zeviyê. Lê tiştek li ber dilê wî wekû peykerê Kawa Şêrîn nebû. Peyker dema ku tê danîn hîma û sembola miletekî ye. Lê dibe ku bi rojan re ew milet rastî rojna tarî werin û ew peyker werê ji nav birin. Lewma ya giring ew e ku ew sembol di rihê wî miletî de bimînê. Wekû çawa Kawayê Hesinkar ji beriya 2719 salan heta wekû îro di bîra miletê Kurd de maye. Rengîn Şero, Rûdaw, Silêmanî.